Di vê hefta mafê mirovan da bi hin konferans û çalakiyan ser binpêkirina mafê mirovan hate sekinîn. Di nav van mafê binpêkirî da rewşa hevserokê HDP yê berê Selahattin Demirtaş jî ciyekî berfireh digire. Parlamenterên CHP Sezgin Tanrıkulu ser biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ya di derheqê Selahattin Demirtaş da û biryara Tirkiyeyê de axivî. Tanrıkulu ev cezadayîna Tirkiyê biryareka hukukî nabîne, wek bandoreka siyasetê li ser hukukê nîşan dide. Selahattin Demirtaş'ın söylediği... Li derheqê Selahattin Demirtaş da dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê li gor rîxala peymaneya çilûşeşemîn heke delîlek dînîne biryara berdanê da. Lê li Tirkiyeyê da razî cezayê ku berê dabû ya ku 4 sal û 8 meh bûn pesend kir. Li ser vê Selahattin Demirtaş girtî bû û kete hukmê cezakirinê. Ji ber vê biryarê jî da raziyê hawirdûreke bila biryarneyê cî amade kir. Parlamenterên CHP Tanrıkulu di berdana Demirtaş'ta balê dikişine ser bandora Serokwezîrê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û dibêje dema biryara berdanê hate dayîn, Erdoğan jî yekser dijî vî daxuyanî da. Selahattin Demirtaş'ın başvurusuyla ilgili olarak Li ser berdana Selahattin Demirtaş dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê dawî da biryara xwe eşkere kir. Dema biryar hate ragihandin, birê Serokwezîr Erdoğan got em vê biryarê nanasin û em ê bicî neyînin. Getirilmemesi amacıyla her şeyi yapabileceklerini ifade etti. Bu mealde cümleler kurdu. Sezgin Tanrıkulu Tirkiye li ber tevlîbûna siyaset û hukukê biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê jî bi awayekî bê bandor dibîne. Bundan sonrası bakımdan da Avrupa İnsan Hakları... Ji vê şûndetir jî dikarim bêjim ku bandora dadgeha mafê mirovan ya Ewropa li Tirkiye wê gelekên bibe. Li Tirkiye rêbazên qanûna bingehî nayê nasîn. Tirkiye peymana ku îmza kiriye nayîne cî. Ana li Tirkiye hawirdûreke wisa pêk hatiye. Li Enqerê 12, 13 û 14 Kanûnê 2018 da danişîna Selahattin Demirtaş di kampusa girtingeha Sincanê de wê bê çêkirin. Bala zor kesî ana li ser vê danişînê ye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.